Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 13 Tîrmehê 2024 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê bültena rojê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Fermandariya Birargeha Navendî a NPG bi wesîleya salvegera berxwedana 14 Tîrmehê daxuyaniyek nivîskî da. Fermandariya Biryargeha Navenda Parastina Gel NPG bi wesîleya salvegera berxwedana 14 Tîrmehê daxuyaniyek nivîskî da. Di daxuyaniya Fermandariya Biryargehê ya NPG'ê de ev tişt hate diyarkirin. NPG got pêşengên berxwedana 14 Tîrmehê Kemal Pîr, Mehmet Xeyrî Durmuş, Akif Yilmaz û Elî Çîçek îşkenceyên herî hov ên mîtîngeran vala derxistin û berxwedana riya serkeftinê vekirin. Di şexsê van pêşengan de em hemû şehîdên xwe bi rêzdarî, hezkirin û minnetdarî bi bîr tînin. Berxwedêrên roja mirinê ya mezin a 14 Tîrmehê ruhê fedayî û hêza têkneçûnê dan tekoşîna me ya ku bi pêşengiya Rêber Apo mezin bû. Em soza xwe dubare dikin ku em ê li ser riya van berxwedêran bi ser bikevin. Ji bo ku gelê me bibe xwedî sibe rojeke azad, pkk li Kurdistanê xeta berxwedanê afirand. Dewleta Tirk a dagirker û mîtînger ku dixwaze vê xetê tune bike, li zindana Amedê li hemberî mirovatiyê sûcê herî mezin pêk anî. Pêşengên me berxwedêrên 14 Tîrmehê tevî zilm û îşkenceyên giran jî rê nedan teslîmiyet û xiyanetê. Pêşengên me bedena xwe dilop bi dilop helandin û bi vî rengî rûmeta me, hêviya sibe roja azad a gelê me û partiya me pkk bi canê xwe parastin û roja rûmetê ya neteweyî afirandin. Şehîdên 14 Tîrmehê bi berxwedana xwe dîroka ku ser bi jêr diçû guherand. Bi pêşengiya fermandarê mezin Egîd Masûm Korkmaz, gerîlayên azadiya Kurdistanê tekoşîna van şehîdên me dewr girt. Gerîlayên azadiya Kurdistanê ev tekoşîn bi pêngava 15 Tebaxê silav kir û veguherand cejna vejînê ya gelê me. Ruhê berxwedanê ya 14 Tîrmehê di fedekarî û fedayîtiyeke de ala me ya tekoşînê gihande lûtkeyê. Hêzên gerîla yên fedayî ev ruh gihande her parçeyekî xaka Kurdistanê û li dijî mîtîngeran zemînê şerê gel ê şoreşgerî afirandin. Dewleta Tirk a dagirker û qirker mîna doh îro jî hemû rêbazên xwe yên şerê qirêj dixe dewrê û dixwaze bi tesfiyekirina gerîlayên azadiya Kurdistanê rastiya Kurdê azad û Kurdistanê tune bike. Hêzên HPG yê Jestarê bê dudilî canê xwe datînin holê û nîşanî dagirkeran didin ku ew hevrêyên Kemal, Xeyrî, Akif û Elî Çîçekan e. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ev ala berxwedanê li ba kirine û di serî de eyaletên Bakurê Kurdistanê li Zap, Rojavayê, Zapê ya Şehîd Delîl, Avaşîn, Metîna, Heftanîn û Xakurkê li dijî êrîşên dagirkeriyê bi fedayîna li ber xwe didin. Hevrêyên me nîşanî dost û dijmin dan ku rihê berxwedanê yê pkk wê ti cara têk neçe. Dagirkeran nikarin dîwarê berxwedanê yê gerîlla derbas bikin ku gerîllayan ev dîwarê berxwedanê bi tarzê şerê tîmên pispor, dewlemendiya taktîkî, performansa şer a bilind û serweriya teknîkî pêş ve xistin. Dagirker dîsa li hemberî fedayiyên Kurdistanê sûcê şer dikin, çekên kîmyawî û teqemeniya qedexekirî bi kar tînin, hêviyê ji xiyanetê û hevkariyê dikin ku bi vî rengî hewl didin encamê werbigirin. Tevî hemû êrîşên namerdana ên dervî mirovatiyê, gerîlayên Tekoşîna Azadiya Kurdistanê ji rihê berxwedanê yê 14 Tîrmehê tawîzê nade û welatê me Kurdistanê û doza azadiya gelê me bi fedayêna diparêzin. Weke Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ku pêşengên şerê gel ê şorişgerî ne, em bi wesîleya salvegera 42emîn a berxwedana Rojiya Mirinê ya Mezin a 14 Tîrmehê diyar dikin ku em ê bêyî dudilî tekoşîna xwe ya li ser xeta Fedaîtiyê bidomînin. Em ê li ser xeta berxwedanê ya 14 Tîrmehê israr bikin û meşa xwe ya Rêbertiya Azad û Kurdistana Azad bi serkeftinê tacîdar bikin. Em bi vê baweriya gelê xwe yê welatparêz û berxwedêr û hevrêyên xwe yên ku li her qadê têdikoşin silav dikin û serkeftinê dixwazin. Gerîlên Azadiyê siyayek li Geverê xistin xwarê. Dîmenên siya ku 12 Tîrmehê de li Geverê ji aliyê gerîlayên Azadiyê ve hatibû xistin di ajansan de hat weşandin. Di dîmenên ajansa ANF'ê de tûwekî qalin bi toz û dûman bilind dibe. Li hemberî ku navenda ragihandina HPG'ê derbarê xistina sîha bi çek ya dewleta Tirk de hin agahî dabûn jî, tê payîn ku HPG têkildarî mijarê daxuyaniyek berfireh bide. Li aliyê din Gerîla TV dîmenekê nû yê çalakiyê parve kir. Di dîmenê Gerîla TV de tê dîtin ku vînca aîdî dewleta Tirk a dagirker li Zapê tê tunekirin. Navenda Ragihandina HPG'ê jî têkildarî çalakiyê gotibû, li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl heştê Tîrmehê bi çekên giran li vînca aîdî dagirkeran li qada berxwedana ya Sergelê hate xistin. Di vê çalakiyê de vînc hate îmhakirin. Ewel ev çalakî ji bo bîranîna hevalên ku me Efrînê de şehîd ketin hatiye birêxistin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Operasyona dagirkeriyê li Bagokê tevgera helîkopteran helîkopterên leşkerî. Li herêma Çiyayê Bagokê operasyona dagirkeriyê bi tevgera helîkopterên leşkerî dewam dike. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku artêşa Tirk a dagirker beriya niha li herêma Çiyayê Bagokê ya navçeya Nisêbînê operasyona dagirkeriyê dabû destpêkirin. Ji doh ve helîkopterên leşkerî jî tevlî operasyona dagirkeriyê bûne. Gundiyên li herêma operasyonê dimînîn destnîşan kirin ku gelek helîkopterên ji leşkergeha Cevat Paşa ya li nevçeya Mîdyatê rabûn li li ser Çiyayê Bagokê re difirin. Operasyona artêşa Tirk ya dagirkeriyê li Çiyayê Bagokê her diçe berfireh dibe. Dagirkeran herêmeke Kerboranê qedexe kirin. Walîtiya Tirk ya li Mêrdînê bi daxuyaniyekê ragihand ku li navçeya Kerboran herêmên gundê Xirbê Kiryan, Arbeyê û Deywan di navbera 12 û 26 Tîrmehê de weke herêma ewlehiya taybet hate ragihandin. Di daxuyaniya Walîtiya Tirk de tê gotin ku li gundê Deywan ketin û derketin hatin qedexekirin. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku leşkerên Tirk bi ser malên gundiyan de girtin û Îbrahîm Akyüz, Çaçan Akyüz, Ahmet Akyüz û Bîlal Akyüz girtin binçavan. Dewleta Tirk 50 baregehên nû ava kirin û di hefteyekê de sed binpêkirin kirin. Yek ji rayedarên çarçoveya hemahengî Cebar Omer ji medya Iraqê re axifî û destnîşan kir ku dewleta Tirk a dagirker di demên dawî de herî kêm 50 baregehên nû yên leşkerî ava kirine. Pênc ji van baregehan jî pir mezin in. Bi hezaran leşker, tank û top, wesayîtên zirxî li van baregehan hatine bicîkirin. Cabar Omer got, Artêşa Tirk di nava hefteyekê de sed caran serweriya Iraqê bin pê kiriye. Bi taybetî li Duhokê dagirkerî û kiryarên dagirkeriyê di asta metirsîdar de ne. Bi sedan malbatên li herêmê ji ber zext û zora artêşa Tirk koçber bûne û bi dehan gund hatine valakirin. Ji ber topbaran û êrişên artêşa Tirk zêdeyî 20,000 donim zevî û daristan jî şewitîne. Cabar Omer herî dawî got, Divê ev bêdengî were şikandin û cîhan ji binpêkirinên Tirkiyê yên li ser axa Iraq û Herêma Kurdistanê agahdar bibe. Pêwîst e li Dadgeha Navneteweyî giliyê Tirkiyê were kirin. Cerdevanên ku dihate xwestin bibin herêma Zap, Avaşîn û Metîna û tevlî êrişên dagirkeriyê bikin îstifa kirin. Ji sedema ku cerdevanan nexwestin biçin operasyonê rastî gefxwarinê hatin. Ajansa Mezopotamya ragihand ku cerdevanên ku bi teblîkatan gef li wan hatiye xwarin, bang li wan hatiye kirin ku biçin qereqolan. Ji cerdevanên ku biçin qereqolan re jî hatiye gotin ku eger beşdarî operasyonan nebin wê werin cezakirin. Ajansê destnîşan kir ku artêşa Tirk xwest ku di hevdeyê Tîrmehê de kom Komên ji 45 cerdevanan pêk dihat sewqî herêma operasyonê bikin. Lê cerdevanan çûna operasyonê red kirin û îstifa kirin. Ajansê da zanîn ku heta niha 20 cerdevanên ji navçeya Êlix, Kercos, Qebil Cewas û Qubînê îstifa kirine. Gelek ji cerdevanan jî neçûne operasyonê. Li navçeyên Sêrtê, Dihê, Berwarî û Şîrwanê jî cerdevanên ku ji neçarî tevlî operasyonê kirin û neçûna cihê erka xwe îstifa kirin. Belê gudarên êja niha jî em derheqê operasyon û dagirkeriya artêşa Tirk a dagirker de em ê agahiyan ji herêmê bigirin. Rojnamevan Şoxan Mîrza wê ser xeta telefonê em agahî dawiyê ji hevala Şoxan bigirin. Dem baş. Dem baş silav û rêz. Silav û rêz ji me. Hevala Şoxan derheqê operasyonên artêşa Tirk a dagirker ser Başûrê Kurdistanê de di derheqê rojevê de û bertek û û evkên Başûrê Kurdistanê Bi giştî derheqê rewşa dawî de tu dikanî çi agahiya me re parve bikî? Bale wekû êwe jî agadar in we tewawê Kurdistan jî agadar in ku dewleta dagîrkera Tirkî li kotayî mangê Huzeyran de êriş bo ser başûrê Kurdistanê dest pê kiriye, operasyonê xwe dest pê kiriye we li nav operasyonê de her li seretay operasyon de dewletê dagîrkerî Tirkî hewl daye çend gundê dewrûberê ê herêmên Badînan çolkirin bide ji bo wek delen sahey xwe şer amade bike bo ziyatır êrşekanî li ser başûrî Kurdistan çir bikatewە و لە ئێستادا دەوڵەتی داگیرکەری تورکیا 15 کیلۆمەتر و پتر ژی هاتۆتە ناو خاکی هەرێمی کوردستانەوە و هەتا ئێستا هەشت بە پێشتر کە لە ناو باشووری کوردستاندا بارەگای دەوڵەتی داگیرکەری تورکی هەبوون لە نەهادا هەشت بارەگای خۆی خاڵی ئێ سەربازی لە ناڤ باشوورێ کوردستانێ زێدە کریە و لە ئەو جیانە کو گوندەوارێن ئێ دهۆکێ جێ خۆ چۆڵ دکەن، دەوڵەتا داگیرکەرێ تورکی لە ئەو جیانە خاڵێ خۆ نوقتەێ خۆ ئێ سەربازی دادنێ و تۆپخانە دانیە ئێرشێ خۆ لە سەر گوندێ باشوورێ کوردستانێ بەردەوامی دکا. هەر لە پێنج ڕۆژی ڕابردوودا 21 جار گوندی گۆهەرزێ لە لەلایەن دەوڵەتی داگیرکەری تورکیاوە هاتیە بۆردومان کرن. یانی لە ڕێگەی لە ڕێگەی زەمینی و لە ڕێگەی ئاسمان دەژی دەوڵەتی داگیرکەری تورکیا لە ڕێگەی تۆپخانەکانی خۆیەوە بە بەردەوامی و بە چڕی بۆردومانەکانی لەسەر گوندەکانی دەوروبەری گارە و ئەو ناوچانەدا هەیە و بە تایبەت ینی ناوەندی چڕی بۆردومانەکانی دەوڵەتی داگیرکەری تورکیا لە ئێستادا گوهەرزێ و سەرگەلێیە، ئەو گوندانەی دەوروبەرێ وێ ژی بە یانی بە بەردەوامی لە لایەن دەوڵەتی داگیرکەری تورکیا دێ بۆردومان کرن. بەلێ هەڤالا شۆخان یا یەک pirsa yekemîn derheqê van agahiyan û û hevgirtina PDKê alîkariya PDKê bi artêşa Tirk re Başûrê Kurdistanê bertek di nava gel rewşenbîr di nava civakê de bertek çawa ne helwest çawa ye Ya duyemîn jî ev du roj in wekî tê zanîn rayedarên Iraqê yên hikûmetê daxuyaniyan didin dibêjin me bi Tirkan re erê nekiriye ew xwest zêde xaka Başûrê Kurdistanê dagir bike. Di wî haqê de çiqas rast e ev li hev kirinek heta ciyekî tê xuyakirin heye lê derheqê çapemeniyê jî dibên me wisa nekiriye. Di wê alî de raya giştî çi dibêje? Çavdêriyê te çi ne? Bele li gor agahî yanî hem dewleta Iraq jî bi fermî heta niha rayedarê wan dibêje yanî agahiyê wan li cimûcolê dewleta dagîrkerî Tirkiyê heye li nav xaka Kurdistanê ya li nav xaka Iraqî de lê dibêjin yanî Tirkiya meramekî wî din heye li başûrî Kurdistan و li aliyê din jî yanî aliyê gel de gel ew rewşa dişopînin. و gihiştina ew heqîqeta û li berê de jî dizanin dewlet. Dewleta dagîrkerê Tirkî armanca wî yanî dagîrkirina Kurdistanê ye bi meramê nûkirina mîsaqê mîllî ku niha li nav Başûrê Kurdistanê bûye rojev ka ev mîsaqî mîllî çi ye û ka dewleta dagîrkerî Tirkiya li nav Başûrê Kurdistanê çi dixwaze û li nav Êraq de jî çi dixwaze. Yanî li vir de heqîqetek heye. Hem rayedarên Emrîka jî hem Êraqî jî heta niha negotina dewleta dagîrkerê Tirkiya yanî bi resmî negotina ku dewleta dagîrkerê Tirkiya hatiye şerê layenekî ya şerê Tevgerê Azadî Kurdistanê şerê pkk bike. Lê Ê yanî pir şermezarî ye ji bo ma bo pdk ye. Pdk her tim li nav ragihandinê xwe de ew dêne ziman, ew tekez dike, dibêje ka dewleta dagirkerê Tirkiye bi armanca şerê pkk hatiye nav Başûrê Kurdistanê. Lê niha de li ser rayê giştî li Başûrê Kurdistan û hendek layenê siyasî dervê pdk ev heqîqeta timî tînin ziman. Dewleta dagirkerî Tirkiye armanca wî dagirkirtina tewawê xakê Kurdistanê ye û li rêgeyê ev dagîrkirina de tewawî ew planê xwe dixwaze li nav Iraq û li Rojhilatê Naverast cêbecê bike. Yanî li vê dere bêdengiyek heye li Başûrê Kurdistan. Cegê mixabiniyekî mezin e. Yanî li rabirdû de me dît li gundê Guhirzê hendek narezayetî derketin lê zû pdk xwest ev narezayane wekî çawa berê li Şîladzê ew serhildanê gel li beramber dewleta dagîrkerî Tirkiya de sekinan dîsa heman siyasetê xwe bikar hanî. Ji bo werê narezayî hene li Başûrê Kurdistan yanî her bo vê amancê îro li Silêmaniyê qerarek û kongreyekî rojnamenûsî li ser ev dagîrkariyane bê bestin li layen dengê şeqam heye. Û rastî ew dagîrkariyane rastî li Başûrê Kurdistan hatiye naskirin lê pdk li niha de bûye şêweyekî hêlekî temam li amancê neteweyê Kurdistan dide li amancî gelekeman dide li Başûrê Kurdistan û hemû xelkê Kurdistanê ji gehiştina ev heqîqetê êdî pdk çi vegerek ji bo ev siyasetê xwe tune ye hemû hêz û twanayê xwe dixe ger Ji bo ev hebûna Kurdistanê, ev statuyê Kurdistanê bikeve bin destê Tirkiya de. Belê. Belê hevala ji ha gelek spas dikim bo agahiyên te me re parve kirin. Dem baş ji te re. Dem baş, dem baş. Spas. Çardehê Tîrmehê destan, çand, feraset û wêjeya berxwedanê ye. Rojnamevan Cûdî Îbrahîm li ser çardehê Tîrmehê şîrove nivîsek nivîsiye û dibêje, Çardehê Tîrmehê dengê berxwedana jiyanê ye û dîlana azadiyê ye. Îro bi hezaran Kurd di vê dîlana azadiyê de cih digirin. Rojnamevan Cûdî Îbrahîm kurtedîroka çalakiya destanî ku bûye bingeha dîroka nû ya Kurd û Kurdistanê rêz dike û dibêje çardehê Tîrmehê hem bû çirûska agirê berxwedanê li çiyayên Kurdistanê û hem bû bingeha şoreşa Rojava. Ev şoreş jî ji tevahiya cîhanê re bûye model û çavê tevahî dinyayê jî lê ye. Bi wan lehengên pêşeng çiqasî hovîtiya faşîzmê duwazdehê Îlona ya li dijî Kurdan hate têkbirin, îro jî şopdarên wan gerîlayên azadiyê faşîzma desthilatdariya akp û MHP û Gladyo têk dibin. Gelê Kurd bi saya felsefeya Rêber Apo bûye gelekî şoreşger û li kêleka gerîlayên azadiyê li hemberî êrişên bi çek, kîmyewî û termonukleerî tekoşînê dikin. Rojnamevan Cûdî Îbrahîm herî dawî dibêje, Roja çardehê Tîrmehê bû destan, bû feraset, bû çand, bû wêjeya berxwedanê. Ev berxwedan jî xwedî çavkaniyeke felsefî û jiyanî ye. Ev çavkanî jî Rêber Apo û fikra wî ye. Lewma ronhayiya wê rojê dihêle dilê hemû gerîlayên azadiyê û gelê welatparêz de dagirtiye û wan bêhêvî dike û bi serketinê jî misoger dike. Fuat Kav, Xwestin gelê Kurd li girtîgeha Amedê tine bikin. Siyasetmedarê Kurd Fuat Kav destnîşan kir ku li girtîgeha Amedê hejmar pênc 24 saetan îşkence dikirin û got, Îşkenceya herî mezin ya îdeolojîk bû. Esat Oktay Yildiran di dagirkirina Qibrisê ya 1974 an de fermandarê kampa dîlên Qibris û Yunanî bû. Kemal Yamak jî fermandarê kontrgerîla bû, piştre bû fermandarê Qolorduya Heftemîn ya Amedê. Ev her du kes jî erka. Girtîgeha Amedê bû, girtibûn ser xwe. Koma îşkenceyê ya sê kesan di bin serokatiya Esat Oktay Yildiran de her sê kes îşkence dikirin. Fuat Kav got, Hingê hevalê Mazlûm Dogan got, Eger em vê hovîtiyê nedin rawestandin wê şexsê me de gelê Kurd were tunekirin. Di şeva 21 ê Adara 1982 yan de bi sê darikên kibrîtê xwe feda kir. Vê çalakiya canfedayî hem rêveberiya faşîst ya girtîgehê hem rêveberiya faşîst ya Enqerê hejand. Hevalê Mazlûm çirûskek pêxist û riya çalakiyê vekir. Bang û mesaja wî ji aliyê girtiyan ve hate fêmkirin. Piştî wê di hevdeyê Gulana 1982 yan de hevalê Ferhat Kurtay, Eşref Aynik, Mahmût Zengîn û hevalên din xwe şewitandin. Gotin avê lê nekin. Lêkirina avê xiyanet e. Ya me xwekuştin ya me ne xwekuştin e, ya me çalakiya protestoyî ya li dijî dijmin e. Ev gotin perspektîfa berxwedanê bû û dane xuyakirin ku tu hêz û kiryarên faşîzan wê nikaribin pkk li Girtîgeha Amedê biqedînin. Piştî wê çalakiyê hevalê Xeyrî Dûrmûş, hevalê Kemal Pîr, hevalê Mustafa Karasu û Mazlûm Dogan dest bi çalakiya nû û dîrokî kirin. Rêveberiya girtîgehê kete nava liv û tevgerê û xwest rê li ber vê çalakiyê bigire lê nekarîbû. Piştî wê çalakiyê lê nekarîbû. Çalakiya çardehî Tîrmê yane çalakiya rojiya mirinê dest pê kir û faşîzma duwazdehî Îlonê têk birin. Dagirkeran êrîşî goristana şehîdan a li Gabarê kirin. Hat zanîn ku goristana gerîlayên şehîd a li Çiyayê Gabarê ji aliyê artêşa Tirk a dagirker ve hate texrîbkirin û kevirên goran hatin şikandin. Li gorî Li gorî nûçeya Ajansa Mezopotamya, goristana gerîlayên YJA Star û HPG yên di dîrokên cuda de şehîd bûne, li Çiyayê Gabarê ya Şirnexê ji aliyê leşker û cerdevanan ve hatiye rûxandin. Ev gundê goristan lê ye di salên nodî de hatiye valakirin. Hat zanîn ku leşker û cerdevanan kevirên goran bi balyoz û teviran şikandine. Di dîmen de tê dîtin ku nêzî sed kevirên goran hatine şikandin. Her wiha mizgeft û lavaboyên ku li kêleka goristanê hatine çêkirin jî hatin xerakirin. Her wiha hat zanîn ku jenerator, quşxane û gelek kel û pelên hewcedariyên jiyanî ku aliyên welatiyan ve hanîbûn goristanê jî ji aliyê cerdevanên diçin daran dibirin ve hatin dizîn. Rojnameyên Erebî, Iraqê rê nedaye Tirkiyê ku bikeve Başûrê Kurdistanê. Rojnameya El Şerq El Ewset nûçeyek bi sernavê Iraq me rê nedaye operasyonên Tirkiyê li Kurdistanê weşand. Rojnameya ku agahiyên xwe ji Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Huseyîn digre dibêje, Huseyîn got ku welatê me rê nedaye Tirkiyê ku bikeve Başûrê Kurdistanê. Desthilatdarî wê mijarê bi tundî bi Tirkan re diaxife. Rojnameya Şerq El Ewsat jî têkildarî hilbijartinên li welatên rojavayî cih da nirxandina nivîskar Muhammed El Rehîmî. Li gorî ajansê El Remîhî diyar kiriye ku hilbijartinên li dewletên rojavayî ber bi aloziyeke kûr û riyeke xitimandî ve diçin. Nivîskar di gotara xwe de mînaka Fransa û Brîtanya dide û dibêje, Li Fransa hilbijartinên dawî bûne sedema perçebûna siyasî. Ev perçebûn wê rê li ber gelek aloziyan veke. Li Brîtanya jî karker bi ser ketin. Muhafazakar jî wê biçin wê bibe çavkaniya gelek aloziyan. El Rehîmî bi bîr xistiye ku aloziyên li Fransa û Brîtanya û bandora li tevahî Ewropa û cîhanê dikin. Rojnameya El Exbar ya Lubnanê jî têkildarî rewşa dawî ya Xezayê nûçeyek parve kiriye û dibêje, Nîşaneyên erênî hene ku lihevgirtina guhertina dilgirtiyan di nava Hamas û Îsraîlê de çêbibe. Li gorî rojnameyê Hamas ji berê nermtir bûye. Rojnameya El Exbar diyar dike ku hena Hena di nava şewrê de ye lê amarê. Lê amar hene ku ew jî hevan havên erênî ew jî gavên erênî bavêje. Li Nijerya dibistanek hilweşiya 22 xwendekaran jiyana xwe ji dest da. Rêveberiya Lezgîn a Neteweyî ya Nîjerya ragihand ku doh li navçeya Bûsa Bojî ya girêdayî parêzgeha Plateau di encama hilweşîna dibistanê xwendekarên keşeyan de 22 xwendekar ji 15 salî kêmtir jiyana xwe ji dest dan. Derbarê sedema hilweşandina dibistanê xirabiya kalîteya binesaziyê hate destnîşankirin. Li Nepalê ji ber hezazê du otobûs ketin çem, herî kêm 66 kes mirin. Li herêma Chitwan ku navenda Nepalê ye roja Înê hezaz çêbû û bi dehan kesî jiyana xwe ji dest dan. Rayedarekî herêma Chitwan ragihand ku du otobusên ku yek ji wan 24 ya din jî 42 rêwî hildigirtin ji ber hezazê ketin nava çemê Tîrsûlî. Ji bilî sê rêwiyan hemû rêwiyên din di avê de fetisîn. Serokwezîr Puşa Kamal Dahal ji axifî û got, Rêveberiya navendî jî di nav de ez fermanê didim hemû saziyên dewletê ku bi rengekî bi bandor xebatên lêgerîn û rizgarkirinê bimeşînin. Guhdarên hêja me ji we re bülten pêşkêş kir. Dem baş.